Dem baş xwendekarên hêja. Me piştî pendola nerm me send û îro em ê pendolek nû bisînin bi navê pendola alandiyê. Pendola alandiyê li cem me berî em wê lêkolîn bikin li cem me wek tecrûbake li cem me heye. Li cem me şivikek li cem me heye. Şivikek. Em ê nîv nîvê şivikê em ê wê bidaliqînin bi têlek navê têla alandiyê. Têla çi? Alandiyê. Îzen em ê nîvê şivikê em ê daliqînin bi têla alandiyê. Ev têla alandiyê em ê ça bikin? Em ê wê labirînekê ji vê şivikê çêkin wek labirînekê bi qiraçek têta. Em dibînin dema wexta ku em wê labirînin bi qiraçek têta tevgera wê dibe çi? Tevgera a tevgerek zîvrandinê. Yani tevgera wê dibe tevgera a zîvrandinê. Em ji vê pergalê dibên çi? Ji vê derholê em ji dibên Pendola alandiyê. Îzen me got çil cemehî, şivikek cemehî. Em ê nîvê şivikê em ê wê dalqînin bi têlek navê têla alandiyê. Em ê wê la birînin. Em ê la birînin bi qiraçek Têta. Em dibînin tevgerayê dibi çi? Tevgera a zîvrandinê. Em ji vê er jêr bên pendola a alandiyê. Pendola alandiyê. Ana li cem e hinek encamgirtinin cem e heyî ji vê tecrûbê. Dema gil cem e ev şivik li cem e. Ev şivik. Dema em nêviyê şivikê em dalqînin bi têla alandiyê û dema em di senga Li ser şivikê em deynin. Mesela em ê mînak bên senga em yek, senga em di do. Em dibînin ev senga wê em dibînin dewrê vê pendolê zêde dibe. Ji bo çi dewrê vê pendolê zêde dibe? Ji ber ku me di seng me danîn ser şivikê. Êzen wê dewra wê zêde bibe. Em çiqasî em yek, em di do van her du sengana em dûrî hevdu bikin wê çav vê wê dewr zêde bibe. Encama duyem li cem e, dema em qiraçê li cem e, ev qiraçe a têta. Dema em qiraçê biguherin, mesela em mînak em bikin qiraçek, em qiraçayê mesela em bikin 30, em bikin çel, 45, dibe li cem e dewr nayê guhertin. Ji ber ku dewr tê nayê girêdan bê bi çê bi qiraçê. Îzan em çixwasî qiraçê biguherin, dewr nayê guhertin. Encamek nê cem e heye, dema em têla elandiyê em zêde bikin dewr jî pêr zêde dibe. Ji ber ku bi rêjedariyek rast bi têla çi re yê? Bi têla alandiyê re. Ev e wek tecrûbakê li ser pendola a alandiyê. Li cem e lêkolîna a tevgerê, lêkolîna tevgerê. Lêkolîna tevgerê dema li cem e ev şivika li cem e, ev şivik li cem e. Dema em wê dalqînin bi têla alandiyê û em labirînekê me got bi qiraçek têta em çêkin, wê çav li cem e, wê li cem e du hêz cem e bin. Ev hêza çi cem e yê? Hêza a giraniya a şivikê li cem e, W, û çi li cem e heyê? Hêza a potansiyelî. Em dikin sembolayê T. Û li cem e cota a çi li cem e? Hêza cota alandiyê. Hêza çi li cem e? Hêza cota alandiyê li cem e heye. Îzan li cem e hêzên ê bandor, hêzên bandorê çi li cem e heye? Hêzê bandorê li cem e giraniya giraniya şivikê W yeksanî M fî C û li cem me çi li cem me heye? Me got hêza potansiyelî T û çi li cem me heye? Hêza cota alandiyê. Hêza cota alandiyê Hêza a vegerînê gama êta yeksanî derxistin kê têtayî. Derxistin çil cemeyî kê têtayî. Aveya çil ceme xoceha a çil ceme xoceha alandiyê. Xoceha alandiyê. Îzen kê çil ceme kê xoceha. Alandiyê. Zen çî di kêma gol ceme xoca alandiyê û ve çî ceme hêza cota alandiyê. Hêza cota alandiyê. Êzen ceme Sê hêz cem in, giraniya şivikê, hêza potansiyelê, hêza cota alandiyê gama êta yeksanî derxistin kê fîtê tay. Ana mê çi zagonê em ê deynin. Ana me got tevgera wê a tevgerek a zîvrandinê. Mana to mê têkiliya a bingehîn dê lêvegerandina çê a zîvrandinê. Îzen çi cem heye? Bi pêkanîna têkiliya bingehîn dê vegerandina zîvrandinê. Ew em karin bêjin toriya lezîna goşeyî. Wê bi 40 ceme sîgma gama yeksanî 40 ceme ay delta hevdanî elfa. Ev 40 ceme têkiliya bingehîn di vegerandina zîvrandinê ew toreya lezîna goşeyî. Wê bi 40 ceme. Hêza vegerîna a W komkirin hêza vegerîna a 40 ceme hêza a cot a elandiyê komkirin 40 ceme komkirin hêza potansiyelê T yeksanî 40 ceme I delta elfa. Ana li ceme W û T li ceme li ser hêlînerekê ne û di xalekê digihêjin hev, mana tu wê çi bi li ceme cota wan, cota wan wê sifir bi li ceme. Îzan li ser hêlînerekê ne û dijberî hevdû ne û di xalekê bi hevdû re mana tu wê W û T yeksanî çi bi li ceme, yeksanî sifir. Îzan gama W yeksanî gama T û yeksanî çi li ceme, sifir. Ji ber ku li ser hêlînerekê ne û dijberî hev dûn in. Ana li cem e gama tî li cem e. Gama ê te me got çixwasê li cem e derxistin kê têta yî. Bû çi li cem e derxistin kê têta tamam ve me got ve sifir komkirin sifir yeksanî çi li cem e ay delta fî elfa. Bû çi li cem e bû derxistin kê fî têta yeksanî li cem e ay delta fî elfa. Em ê çi derxin li vir? Elfa ji ber lazim e. Elfa. Elfa bû çi li cem e yeksanî derxistin kê belavî ay delta fî têta. Bes elfa me got çi li cem e elfa? Elfa du cara wexta em dariştin bi qiraçê du cara dariştin em qiraçê bikin wê elfa mar derkeve. Îzan elfa çi li cem e? Du cara Dariştin a qiraşê li gorî demê. Wê bi çil ceme têta di cara dariştin tî yeksanî derxistin kê belavî ay delta tî. Em ê vebikin têkiliya a 40 ceme têkiliya a yekem. Ana ceme li vir ev têkiliya yekem hevkêşeya a çî a ciyakariyê. Hevkêşa a çî li ceme hevkêşek ciyakariyê. Îzen ve hevkêşa hevkêşa ciya ka riyê. Çareseriya wê çi ye? Çare seriya wê Yeksanî têta yeksanî çi li cem e? Yeksanî têta max cosine omega sifir tî komkirin phi. Ev ya jê vê fonksiyonê ê çi li cem e? Fonksiyonê ê tewla a goşeyî. Îzan viya çi li cem e em navî dikin fonksiyona fonksiyona tewla goşeyî. Wek nemûneya a çî ceme, nemûneya a tewla a di pendola nerm mer derbas û dema me digot x yeksanî x max cosine omega sifir tî komkirin phi, ev ya jî vê fonksiyona a tewleya a goşeyî. A theta max, theta max jêr vê çil ceme tewla goşeyî ya maksimum. Û omega sifir çîl ceme lêdana a lêdana. Tevgerê. Me navê çî li cem e? Me nayê me navê radyan kêlî derxistin yek. Û têta max jî tewleya a goşeyî me nayê çî me got? Me nayê radyan. Û li cem e fay çî li cem e fay? Fay me got çî li cem e? Qonaxa destpêkê. Qonaxa Destpêkê. Qonaxa destpêkê me nayê çî li cem e? Me navê radyan. Me navê radyan. Îzan ve çi mer derket? Fonîksiyona a tewla, tewleya a goşeyî. Têta yeksanî li cem e têta max kosayn omega sifir tî kosayn komkirin fay. Ana li cem e ji fonîksiyona tewleya a goşeyî em ê çi derxin? Leza a goşeyî. Leza goşeyî. Li cem ana leza goşeyî yeksanî çî li cem e? Leza goşeyî. Leza goşeyî yeksanî li cem e omega yeksanî carekê em têta dariştin bikin li gorî demê wê leza goşeyî mer derkeve. Yani yeksanî çî li cem e? Kosayn. Darişnayê me got çî li cem e? Derxistin sayn omega sifir tî me got darişnayê çî derxistin omega sifir. Yani wê li cem me bibe derxistin omega sifir têta max sayn omega sifir tî komkirin fay. Ve çi mer derket leza a goşeyî. Ana li cem e lezîna goşeyî çî li cem e? Lezîna goşeyî. Lezîna goşeyî êlfa. Êlfa yeksanî 40 cem e. Carekê em leza goşeyî em dariştin bikin wê çi mer derkeve lezîna goşeyî. Yanî yeksanî 40 cem e. Omega carek dariştin li gorî tî. Yanî yeksanî 40 cem e. Li vir dariştina omega sifir tî dariştina çî omega sifir. Yanî bû li cem e derxistin omega sifir dan têta max Dariştina sayn çîl ceme kosayn omega sifir tî komkirin fay. Eve li ceme leze a goşeyî û lezîna a goşeyî mer derket. Ana ji bo em dewrê pendola alandiyê em encamgirtinayê derxin. Dewrê dewrê pendola alandiyê. Dewrê pendola alandiyê. Anil ceme me got lezîna goşeyî yeksanî derxistin omega sifir dan têta max kosayn omega sifir tî komkirin fay. Me got êlfa çî li ceme? Êlfa me got derxistin omega sifir dan têta max kosayn omega sifir tî komkirin fay. Ana em dibînin ev têta max kosayn omega sifir tî komkirin fay giştî giş fonksiyona tewleya a goşeyî. Îzen eveya nefsayî çî li cem e? Nefsayî li cem e têtayî. Bû li cem e êlfa yeksanî çi li cem e? Derxistin omega sifir dam têta. Lê lezîna goşeyî em du cara dariştina êlfa Li di cara dariştina a têta li gorî demê derxin ew ê çi mar derkeve? Wê êlfa mar derkeve. Îzen êlfa yeksanî 40 ceme du cara dariştin a têta li gorî tî. Wê 40 ceme bû li ceme têta du cara dariştin li gorî tî yeksanî derxistin omega sifir dam têtayî. Em ê vebikin têkiliya a duyem. Ana em ê hevrûkirinekê çêkin di navbera têkiliya yekem û a duyem. Wê bi çi li cem e? Bi hevrûkirina her du têkiliyên A yekem û a duyem wê bi çi li cem e? Wê li cem me bi derxistin omega sifir dam têta yeksanî çi bû li cem me? Me got derxistin kê belavî ay delta fî têta. Bû li cem me derxistin kê belavî ay delta hevdanî têta li cem me. Ana li cem me têta bi têta derre derxistin bi derxistin derre ma çi li cem e? Ma li cem me omega sifir dam yeksanî çi li cem e kê belavî ay delta. Em dînin ve çi li cem e? Ve mestir ji sifir. Ji bo çi mestir sifir? Ana li cem e kê xoca alandiyê û ay delta bêlivî li cem e, ay delta cedê bêlivî. Her du jî di nirxên pozîtîv in. Îzen omega sifir bû çi li cem e? Nirxekî pozîtîv. Îzen cem me K û I delta cem me du nirxên pozîtîv in. Îzen em karin bên çi? Em karin bê bi kokdama her du aliyan, bi kokdama her du aliyan wê bi 40 ceme û ceme omega 0 yeksanî 40 ceme ceme dam bi kokdamê çû. Bû yeksanî 40 ceme kokdama K belavî I delta. Lê ceme omega 0 yeksanî 40 ceme yeksanî didi pi belavî T 0. Îzan bû 40 ceme. Bû ceme didi pi belavî T 0 yeksanî 40 ceme kokdama K belavî I delta. Li ceme veya rêjedariyek heye em karin bên çep rast wê bi 40 ceme T 0 bû T 0 yeksanî 40 ceme didi pi kokdama I delta belavî K. Em gaşin veya jêr vê dewreya a çê, dewreya a pendola alandiyê. Ev dewreya pendola alandiyê ji bo menê wan mena a tî sifir tî sifir me go dewra pendola alandiyê mena wê Kêlî Cema ay delta ew jî torika bêliviyê me navê kîlogram meter dam û li cem kê çî cem kê kê xoceha alan diyê. Me navê çi ye? Me navê meter Newton radyan derxistin yek. Eve ceme xoceha a alandiyê me navê me got meter Newton radyan derxistin yek. Ev nisbet evel ceme dewreya a pendola alandiyê. Ana li cem e ji vê zagonê em çi têbînî dikin? Hinek têbînî li cem e hene. Hinek têbînî. Ana li cem e dewra a pendola alandiyê me got tî sifir yeksanî didi pî kokdama ay delta belavî kê. Ana em dibînin ino dewr bi rêjedariyek rast bi çi re yî bi torka a bêlviyê re yî. Îzan em karin ji bo dema em li cem dewra nih em derxin em karin dewrek nih derxin em bên tî sifir a nih meselen ve a nûyî belavî tî sifir a berê yeksanî 40 ceme kokdama ay delta dabir belavî 40 ceme ay delta. Îzan ve çîl ceme ve bi rêjedariyek rast bi torka a bêlviyê re yî. Ama bi rêjedariyek vajî re bi çil cemeyî, bi rêjedariyek vajî re bi xoceha alandiyê re yî. Îzan eve me got bi rêjedariyek ve rêjedariyek rast bi torka bêlviyê re dewr. Ama li cem dewr a duyem li cem dewr bi rêjedariyek vajî re bi xoceha alandiyê re. Yani em karin bên T sıfır dabir belavî T sıfır yeksanî 40 ceme kokdama K belavî 40 ceme K dabir. Mina li vir çi bû? Li vir rêjedariyek 40 ceme vajî. Rêjedariyek 40 ceme vajî. A siyem li ceme li ceme dewra a pendola alandiyê bi rêjedariyek rast re bi çi re yê? Bi Dirêjahiya 40 ceme têla a alandiyêr. Îzen dewr bi rêjedariyek rast re bi dirêjahiya têla. Alandiyê. Li cem ana li vir berî em em deyne veya li cem me wek têkiliyeke li cem me yî, têkiliya a xoceha alandiyê. Têkiliya xoceha alandiyê kê yeksanî çi li cem e? Kê dabir didi ar hêz çar belavî çi li cem e? Belavî lam. Li cem me ev il çi li cem e? Ev il jêr vê dirêjahiya a çi li cem e? Dirêjahiya a têlî. Kê Ew jî xoceha a elandiyê bes lê girêdayî bi çi bi heybera a têlê. Girêdayî çi li cem e? Girêdayî bi heybera a têlê. Û kê çi li cem e? Xoceha elandiyê û dide ar çi li cem e? Rûbera rûbera a têlê. Rûbera a a têlê. Ana li cem e ji vê têkiliyê ji vê têkiliyê em karin deynin. Ino T 0. Dabir belavî tî sifir yeksanî 40 ceme. Kokdama me got kê belavî kê dabir. Bû 40 ceme yeksanî 40 ceme. Kê ana çî bû li ceme zagonayê ev bû. Bû li ceme kê dabir dide ar. Hêzayî çara belavî il dido belavî 40 ceme kê dabir dide ar belavî çar û belavî 40 ceme El yek. An el cem ji veya kê dabir bi kê dabir derre dide ar hêz çar bi dide ar hêz çar derre ma çil ceme mal ceme el yek belavî el dido. Eyzen em dibînin ino tî sifir dabir belavî tî sifir yeksanî el ceme kokdama el yek belavî el dido eyzen bi rêjedariyek rast re bi têla alandiyê re yî. Ev hinek wek têbînî ji bo dewrê ê pendola alandiyê em derxîn. Ana li cem e wek hevrûkirinekê li cem e hî di navbera her du pendolên nerm û alandiyê. Ana li cem e dema me got ji bo enerjî. Enerjî dema wexta me enerjiya potansiyelê li cem e ev pendola nerm, pendola nerm û pendola alandiyê. Dema me gol ceme hêza a ceme enerjiya enerjiya potansiyelê. Enerjiya potansiyelê çi bû ceme di pendola nerm me got IP yeksanî çi bû ceme? IP yeksanî yek belavî didi KX dam. KX dam. Ama di pendola alandiyê X ev tewl dibi 40 ceme dibi tewleya goşeyî. Yanî IP yeksanî 40 ceme dibi yek belavî didi K têta dam. Enerjiya 40 ceme enerjiya a tevgerê. Enerjiya tevgerê. Enerjiya tevgerê IK yeksanî 40 ceme yek belavî didi MV dam. Mana tu di pendola alandiyê. Li ceme seng dibi 40 ceme dibi torka a bêlviyê. Û lez dibi 40 ceme leza a goşeyî. Yanî IK wê bi 40 ceme yek belavî didi I delta omega dam. Enerjiya a giştî enerjiya giştî I me got yeksanî çi bû li ceme? IP komkirin IK. Û yeksanî çi bû li ceme? Yeksanî yek belavî didi KX dam max. Ve di pendola nerm bû. Di pendola alandiyê I nefsa wê komkirina her du enerjiya a potansiyelê û a tevgerê yanî IP komkirin IK yeksanî çi li ceme? Yeksanî yek belavî didi K têta dam max. Ana li ceme me got di navenda lerizînê. Di navenda lerizînê. Navenda lerizînê. Navenda lerizînê X yeksanî me got yeksanî sifir bû. Yanî me got tewl yeksanî sifir bû. Wê bi çi li ceme? Wê bi li ceme IP yeksanî sifir. Îzen wê enerjiya giştî me got dibi çi li ceme? Enerjiya a tevgerê û yeksanî çi li ceme? Yek belavî didi M V dam max. Min ana li ceme li vir lez dibi çi li ceme maksimum. Ema di navenda lerizînê di pendola alandiyê li ceme têta dibi yeksanî sifir. Îzen wê li ceme biv enerjiya potansiyelê yeksanî sifir, IP yeksanî sifir. Wê li ceme biv I yeksanî çi li ceme? IK û yeksanî li ceme yek belavî didi I delta omega dam max. Ev e di navenda a lerizînê. Di her du aliyên di her du aliyên. Di her du aliyan de ana li cem e di pendola nerm di her du aliyên derxistin û komkirin x max. X max me got çi li cem e sifir bû di her du vî yeksanî sifir bû ne? Îzen lez me got yeksanî sifir. Mana tu wê çi li cem e? Wê li cem e î k yeksanî li cem e sifir. Îzen bû li cem e î p yeksanî çi li cem e? Î me got yeksanî sifir, îzen enerjiya giştî dibe yeksanî Î P û yeksanî 40 ceme yek belavî dide K X dam max. Di pendola alandiyê di pendola alandiyê di her du aliyan de derxistin û komkirin têta max di her du aliyan Leza goşeyî yeksanî sifir wê li ceme bib î kê yeksanî sifir. Îzen enerjiya giştî wê bi 40 ceme yeksanî î pê. Û yeksanî 40 ceme yek belavî didê kê têta dam max. Evana di her du aliyên derxistin û komkirin x max di pendola nerm û di her du aliyên derxistin û komkirin têta max di pendola alandiyê. Ve wek hevrûkirinekê di navbera her du pendolên nerm û alandiyê. Werê me pendola alandiyê me bi dawî kir. Di dawiya vê waneyê de ez spasiya we dikim her şad bin.